Bînerên şar ev demê we baş, niha ez li qeza Akrê me, wek li pişt min ve di dîmenan de jî diyar e ku tihî piştî lehiyan çêbûye li nav senterê bajarê Akrê de ku beşek arîşe bo hindek hawlatiyan çêkiribû ku zerer û ziyan gihandîbûye wan. Ev e yek ji wan mala ye ku ber dergehên xwe girtiye ku bo wê yekê av neçîte jor. Berê sera ray hindê ku av jî çûbû mala wan. Min divêtin ger welatiyekê baxivim ka zerer û ziyanê wan çi bûye ku dema ev lehiye çêbûye. Ka qeydar tu heke hebûye bêre zehmet nebîtin. Bo me behs bikey ka tu hî çi lehî dirust bibin. Xwedayekî tu dibînî pişt me diyar e sehkê me çeperê çêkirîn bi parastina malê dixwe. Yanî 32 sal e desthilatdarê di Badînan neşiyaye çareseriyekê bûye vê avrejê bînin. Ev avreje nêzîkî bi dirêjiya sê kîlometre di vê gerekê de diçî. Li vê gerekê li ser vê avrejê nêzîkî hezar mal li ser niştecê ne. Hemî sal metirsiya Ev metirsiya vê lafayê li ser va hezar mala heye. Dîke sê lafa li vê avrejê dirêz bîn. Piştî nîvro û nêzîkî mexreb bû û teqrîben saet dehê şevê. Nêzîkî 200 mala ava vê avrejê çû nav malê te de û ziyaneke gelek gelek mezin ber malên wan keftin. Ev jî mala min e. Sehkê me satirî danin me yanî harîkariya xelkê Vî taxê û cîrana me ev sotirê danoy û me me tirsiya vê lafa wê me kêm kirî ser malên xwe. Yanî hemî sal halê me ev ye destê vê av rê jî yanî eger desthilatdarê qeza Akrê çarekê bi me nebînin rastî dê ev sala wa rast e çi ziyanên giyanî nebûne bes salên bihêt eger ho biçîtin dê ziyanên giyanî jî hebin. Ziyanên madî zûr zûr ê hebîn ev sala çunkî 200 mal ne kêm in. Yanî av çi bû mala we de? Gelekî çi bû mala me de. Mal çi nema nika haliyan ev mala me mala cîranên me me yê çûl kirîn ber metirsiya vê avê. Rastî salana halê me ev e yanî hinde sala yanî xelkê vê gerekê hewara xwe bû desthilatdarê Badîna yanî qeza Akrê dibet ku çarekê bo vê avrêjê bibînin bes bedaxewe Tenê axiftin û ne çêdîke. Çi layenên peywendîdar serdana we nekiriye? Xwedê layenên peywendîdar modê çike dîke wextê ev afreje rabî ev lafa we rabî em cîran û gereka aleyê di hewara me de hatin me wekî dibêjin hemî pêkol dikirin ku em ziyana kêm kein desthilatdarê di Badînan rexê dîke vê afrejê beramberî me ve rastiya we bûn dibêjî em sînemayî ne nizanim ew xelet meseleyê geş bûn bes temaşeyê me dikirin. Yanî ji bilî temaşekirinê û ji bilî axiftinê we tiştekê dîke nîne bo vê gerekê û bi xelkê wek lê bikin. Belê. Noke daxwaziya we çi ye ji layanên peywendîdar wek dibînîn ku. Xwedê malê daxwaziya me çi bît? 32 sal e daxwaziya xelkê vê gerekê ew e ku vê afrêjê dîwarekê bidenê, dîwarekê konkrît bo li her du rexa. Yanî welê bikin ku metirsiya lafa wê li ser van mala nebîtin. Belê. Belê wek jî ev hewlatiye da diyarkirin ku ev e mala wan e ku duhî şev çol kirîne ji ber dirustbûna lehiyan li nav senterê qeza Akrê de ku avrijek li vêrê de heye ku ev ava lê derbas dibîtin ku gelek cara ku tijî dibîtin û av ser de dihêtin û arîşe bo xelkê vê taxê dirust dikin. Daxwaziya wan ew e ku ji layanên peywendîdar bihêne ser xet û îlacekê ji vê rê de bikin ku ev cihe ku çêke nebîte metirsî li ser giyanê wan de wekî wê amaje pê kirî ku ziyaneka zor ya madî bi wan gihiştiye, ev e tenê ev care madî bûye lê wan daxwaz dikin ku berî ziyanê giyanî jî çê bibîtin ev cihe çê bikin ku bo xelkê vê taxê li nav qeza Akrê de ku wek da diyarkirin nêzîkî 200 malan av çûye tê de li vê taxê de ku dibêjinê taxê Alayiyê li nav senterê qeza Akrê de.